Silav, navê min Yesmîn Kerîm Şêx Şero, ez li Nahya Beedrê ji dayik bûme, ez ji mêj de li Almanya dijîm. Destpêka min min make-up artist xwendiye, piştî hingî bûm wekî hizrekê çêbû ku ez cil û bergên me yê folklorî li Almanya çêbikim. Û ji ber wê kê ev demeka min û xwişka xwe me ya dest bi vî şolî kirî, şolên me yê cil û bergê kurdî, hem cilkê kurdî û her wisa staylekî çekî Ewropî tê da bit, da kiçkêt ma, gêncêt ma yê li Ewropa hij vî staylî bikan û berxwe bikan û ne bes staylên ne yê kurda berxwe bikan. Min gelek hez kir ku ez staylekî nû têkeme tê de. Gelek cilka ku ez dîzayn dikim, nexşekî tavê me serê bo xeyat û dêzaynerê dixwe virê dikim û ekî parîkariya wan şik em nexşekî ciwan çêdikeyn, modeleke ciwan çêdikeyn ku her wisa gêncên me li Ewropa rabûyn hijê bikin û berxwe bikin. Ez cilkê dixwe Ji Kurdistanê bi harîkariya birekê xwe, malbata xwe tînme Almanya. Piştî cilkê me ji Kurdistanê digeşne destê me. Karê me yê serekî online e. Em vîdeo dikeyn, resma digirîn, onlineê dikeyn û piştî hingî xelk bo me dinivîsin ku ev modela bi dilê wan e. Hindeka hez li ser bikirin, hindeka jî hez dikin kirê di ber xwe bikin. Me bi kiçkokatî şolê xwe dest pê kir. Spas bo Xwedê wextekî kêm da. Şolekî serkeftî me bi dest xwe ve îna. Me ye li ber e înşallah demekî kurd a şik cihê xwe hêşta master lê bikeyn. Ez û xwişka xwe em her du vî karî pêk ve dikeyn û em her du gelek hez vî karî dikeyn. Ez ji xwişka Yasmînê me. Navê min Dilvîn e. Ez li bara Tirilhêre şol dikeme. Û ev jî kirasê diman e wekî hûn dibînin herêkê lewneke. Ev kirasê rengê wî gelekî ciwan e û gelek hejê dikene. Hemû morîka hatiye dîzaynkirin. Ev hemû xwişka min risim kiriye û daya wan û çêkiriye. Ev jî kirasê cilkê kurdî ne. Min ya mihawilî kirî wekî kirasê şahjinekê çêbikim ku dirûtina wê wekî cilkê me yê kurdî bin ekîd bes modêl min modêla wê mîkseka jê çêkirî ji cilkê me yê kurdî û cilkê Ewropî. Mebesta me di vî karî de em berê gêncê xwe bideyne cil û bergê me yê filkrorî da Nêne ji bîr kirin, nêne hinda kirin ji ber ku bab û bapîr û kalêt me hemûa cilkêt kurdê di ber xwe kirî. Bûkêt me yê di îzdiya pitiriya wan cemedanî di ber xwe dikirin ew cemedaniya şik sada di ber xwe dikirin min gelek hez kir ez wê cemedaniyê Çekê guherînekê pavê me di nav de. Min hijê kir ku ez çeka guherînê ser bikim, çeka renga pavê me serê ku da bûk bitir hijê bikin û bitir ev nîşana me êzdiya li ser yê diyar bit. Ez îşev jî mêvana bernamê Diaspora Rûdaw me. Ez ê li wê derê bitir behsê karê xwe biwekim. Yasmîn Xan gelek bi xêr hatî. Yanî em bi cilûbergê ku tenha kiriye berê xwe dest pê bikin. Ev dîzayna te ye ez dizanim. Kengê te çêkir, fikre çi ye, çawa ye? Pêşe de ez gelek spasiya we dikim ku we derfetek da me em îro bîne mêvanî hêra. Ev dîzayna ji wekî hûn dibînin min wekî mîksekê jê çêkiriye hem cilkêt kurdî û hem staylekî ewropî da keç û gencêt me hijê bikin. Kengî hatiye çêkirin, berî çend? Nêzîkî 5 manga wisa. 5 mang. Min di raporê de guhê xwe didaye, tu dibêjî ez make-up artist im. Belê. Bes te niha dest bi dîzayna cilûbergan kiriye. Çima dîzayn, çima make-up artist nemayî? Ez niha jî make-up artist dikim. Vî şolî şik ez rêve dibam û li ber cilkê kurdî. Bo çi min dest bi vî cilk van Vî staylî kir. Ji ber ku ez gelek çûme daweta. Min gelek keçik û bûkê çêkirîn û min gelek cara ya dîtî mixabin ve ne cil û bergê me yê di kurdî dikene ber xwe de. Ji ber wê kî bo min wekî hizrekê hate peydakirin ez mîksekê çêbikim cilkê di kurdî û staylekî Ewropî ji nav bikim da gêncê me li Ewropa rabûn hij vî staylî bikin û di ber xwe bikin. Rast. Zanî li Kurdistanê jî min hinek dîtiye. Cilûbergên yê Xelîcî ne, em Kendaf dibêjin. Cilûbergên Tirkî, nizam cilûbergên yên yên miletê dî. Hêdî hêdî dêne Kurdistanê û tiştên Kurdî têne ji bîr kirin. Te jî eynî tişt dît li vir li li Almanya wisa bû? Li ber hindê te biryar da te got ez mîksekê dikim. Lê te elementên Ewropî tê tê avêtine. Yanî tu dibînî piştî ku te ev dîzayn kiriye niha zêdetir bi taybetî ciwanên me berê xwe didine ciliyên Kurdî. Belê. Piştî me ev dîzaynê nû dest pê kirî, min bi xwe min gelek wa dîtî kiçikêt me yê genc diên û dibêjin ev staylekî gelekî ciwan e, em gelek hijê dikên wextê dikeyne ber xwe de. Ev e ne bes wekî staylê Kurdî, ev wekî dress yan hûn em xwe wekî prensesa tê de dibînîn ji ber wekî gelek gelek şik van cilkan xwe di ber xwe dikin. Rast e. Kesên ku cil û ew kirasan li te dikirin an jî ew dîzaynan dikirin bi tenê kurd in an jî yê din jî hene, mîletê din jî hene ku bikirin? Bi tiriya wan kurd e, bes carekê hindek kesên elban bo me nivîsîn ku em bi xwe kurd nînîn bes me staylê we dît me gelekê hijê kirî û ez gelek keyfxweş bûm hosa ku ne bes kurd Cil û bergê me bibînim ku Ewropî şik bînin, miletê dî jî keyfa xwe bibin. Ew yek ji yek kirasa ku min dît ewa rengê spî jî tê de bûne, mor û spî bû. Gelek şahane ye bi rastî jî. Ew te çawa çêkir? Ji ber ku bo min kulturê me gelek gelekî ferek ku em Folklorê xweşik ji bîr nekeyn û her wisa ez gelek keyfxweş bûm wextê çûme Lalişê ku ez cilkê spî jî bikeme di ber xwe de da her yekî biçite wê derê şik bizanit ku van cilka di ber xwe biket û ev cilke taybet in ku em folklorê xwe ji bîr nekeyn. Yanû. Zanî ew renga renga spî ku tu behs dikey di nav êzîdiyan de, di nav bilan bêjin elewiyan de, di nav kakeyan de, tenanet li Silêmaniyê xanimên ku bi emr in ta niha jî ew ê ku li ser wan serê wan e spî ye. Rengê spî di kultura me de sembola paqijiyê ye ya netewa me ye jî bi rastî. Tu gelek spî bi kar tînî di dîzaynên xwe de? Ez gelek hez rengê spî dikim. Gelek hez jê dikî. Belê. Çi tiştekî ewropiya heye ku nêzî stîla me ye, stîla kurdî ye di cil û bergan de? Ku tu dibînî dibêjî wela ev wekî ya me ye. Modelê tu yê, nexşê wê ya hera muhim ku ez dirûtina wê ya kurdî bi. Wekî dî ke nexşê wê. Mirov dikare wekî dibêjin kreatîf be ne berê xwe bide. Niha min gelek pirs li te kirin lê min negot biznisa te çawa ye. Salek e di te dest pê kiriye ne? Baş dimeşe? Sipas bo Xwedê. Di wextekî kêm de ku gelek xelkê sefha me dît û me serkeftinek bi dest xwe ve îna. Baş bûye. Gelek baş bûye. Vêca yek bixwaze tiştekê li we bikirî an jî bikirê bîne çawa dikare li ku derê we peyda bike? Em bi xwe Online şol dikeyn. Cilkê xwe ji Kurdistanê tîne hêra. Rism û vîdeoyê wan digirîn û belav dikeyn. Ekîd xelkê me şik dibînin û Çawa dikarin we bibînin li sosyal medya? Adresa we çi ye? Ser Instagramê. Erê. Instagramê û TikTokê em belav dikeyn. Eynwana we çi ye? Adres çi ye? Kurdische Style Nur. Ok. Kurdische Style Nur. Di baş e. Gelek spas. Dizanî kurdayetî hinek kes pêşmerge ye. Pişteva axa me diparêze ne, yeke din nivîskar e kulturê diparêze. Ewa tu jî dikeyî bi awayekî kurdayetiyê çunkî ciwanên me li derve fêr dikî ku cilûbergê kurdî jî gelek gerek bimîne û gerek bikene berê xwe. Gelek spas, dest te sax bin.